Te gotî bila pîsîkar bi zehmet nebin çunkî ez neyê vêrê me. Pa tu yê kî vey? Ez neyê sîka reş im. Ê pa tu yê kî sîkê? Ez ê sîka maltayê me. Tamam û tu hatiye vêrê çi? Xwedê hema digel yekî ez ê hatî. Ew yekê hatiye mobaylê bi kirî bifiroşî? Xwedê hatî her du gav ketin. Ka piçekê were hêr be. Te gotiye neyê vê sîkê me mane piçekê ji dîr çi aqlê te ji vê sîkê dibirîtin? Xwedê aqlê min jê nabirî. Bo çi? Xwedê hema niza. Şolê teşqele dê de hema aqlê mirov jê nabirî. Bes karasê be ew mêzê li wêrê baceyê heyn ruxseta dayê yanî fermî ye şol dikin. Ê bes nizam anî her yekê heza xwe aqlê min jê nabirî. Aqlê te ji wan abirît an ji min va şolê wan? Heva vî şolî. Bele. Ev şole ti serê te de naçit. Na. Û te çi mobayl heye? Min? Ha ve. Tebdîl key. Ne ne hediye bû te. Memnun Tu ezîz. Memnun bû. Ser çav xêr hatî ser çav. Key? Wala ez hatim telefonekê firoşim. Firoşî? Bele. Tu malî çendî? Ez notone. Notone? Bele. Tu qutabî? Bele. Û mobaylê te ne an çawa? Ne wala yê min e. Yê te ne? Bele. Tu tu li vêrê ma tu çi dikey here mala xwe? Ne ma em jî bere dimoyekê ve bidî ramî çî. Tu kîş kêrê firoşî? Ev ê. Ev adiyê bele. Adî? Çendê? Ev ê 20 wala. Ez jî sed keme sarekê. Hê pişta wê ya çawa? Ya ve qabox kêfê. Kabîne. Der te derêxîn. Ev ya te bi xwe te kirî bû cidî? Belê ev çendeke fin diçin nîko dêm be. Te cidî çendê kirî bû? Xwedê 35 a. 35 a. Tu dê 20 firoşî. Bele. Û ev çend defte? Heyveke du wisa. Du heyve. Carê bi xwe bixîne ew şemiye muhîmtir e. Be. Yalla. Spas bide. Ser çavat. Vêrê şûr dikey? Xwedê ya pamxir biraderê dikin dê. Te jî mêzek heye yan çawa? Na wala ma deyneyê ku do biraderê. Bike hîn van mobayla ji kî ve tînin? Xwedê em ji mekteba dikirin dîne vêrê firoşin ji vêrê dikirin deyne mekteba. Hin ev mobaylê tenê atilî tê de hene an jî dirist in? Xwedê atilî de fehs dikin vêca kek atilî tê de derkeve mîte ser guhê me. Enî dek cara hîn xusaret bin? Taban. Hîn fayde jî dun pa ekî. Ekî de. Fayde wê gelek ekê me. Xwedê baş e hay dîf mobaylê dimînîtin. Pedir vêga vê sîka kîş mobaylê ye? Xwedê sîka Galaxy ya û 4G ya û iPhone 5 ya û Hema her du ke. Her sene wana. Serçav. Tu mobaylê firoşî? Erê wala. Û te bi xwe çi mobayl heye? Min xwe ma eva ye. Û dê bo firoşî? Dama kirin û firoş. Kirin û firoş. Emrê te çend e? 17 sal. Eke sin dîte min mobayl nebû ha? Ha? Eke sin dîte min mobayl nebû. Baba 13 salan mobayl heye. Xwedê. Xwedê. Ê bira hîn cîlê vî wextî hîn çi atilî divê de heye? Ha? Çi atilî divê de heye? Çi atilî divê de? Ya dirist e? E. Dê bo firoşî? Xwedê hema kirin û firoş. Tu gelek tê evê sîkê? Ha? Tu gelek tê evê sîkê? Em samir. Û tu li çendê dixînî? Xwedê min hêley. Û te bo hêla? Xwedê hema Ama wazع nexweş. Çi nexweş e? Hema wasa nexweş ama me hêla. Me xwe me'lîmê da me hêla. Sera çi te xwe me'lîmê? Xwedê hema. Eve 13 sala mobayl heye ekîdê xwe me'lîmê de îpadê çi ke? Sigaraş bertire. Ne ne ne. Rast. Tu sava çendê bûy hekî te hêlay? Pêncî. Kîş qutabxanê? Muhabat. Sala bê dê zivrî? Ha? Adî çû. Adî zivrim. Nûke jî hêşiyamay tu şê biçî. Ê bes ama nûke jî çûm bes mêlava diçim xwe neqil keme medreseka dî ez. Bêka te babê te negote te zivre? Melola gotem. Gelek jî gotem bes ama. Ev mobayla te. Ya pîçekê ya ne ya siroştiye yan ya ne ya can e hindekî li umrekî li vêrê ne bîtin ya giringtir e ya giringtir e biçin giringiyê bi xwendina xwe bidin yan jî giringiyê bi hindek tişta bidin li paşeroja wan a faydeyê li wan a biketin ne sîka reş giringtir bîtin wekî te gotî. Bes ê çi ye xwendinê ha? We'd. Yalla xêr biçî. Telefona. Kî dê firoşte kê? Xwedê keş me nakiriye jî tebdîl ke. Kamerayê ve. Hadi bir dakika. Tebdîl e? E bele. Çi mobayl e? 35 ew ê noto 5. Tamam. Ev ya te bixwe ye? Ne ev ê min e. Ev ê ye. Aa wê dayne fê godu dê bedel ke. Bele en Çend para dê sera den? Xwedê niza serê da niza çane. Çi? Şto me jêk negirtiye. Bu çi? Xwedê 40 sebra. Û tu dê bo çî mobayla xwe bedil kî? Lama min re ez ê jê têr bîm. Jê têr bî bide êkê malê here bi xwe yeka cidîd bikire. Manê mal xira hey malê. Herê. Û tu bo çî dê tebdîl kî? Xwedê hema xweş e mirov car mora telefon xwe bedil ket. Eve tu nabînî wekî êşekê ya lê hatî bedilkirina telefona? Wekî êşê ye. Viruseke. Herê Xwedê wekî virus. Virus e? Viruseke. Bo çî gelek hez bedilkirina mobayla dikin? Hema ez xwe êkî şoma Xwedê wekîlê min û te bîtin. Heke ez bo ez car telefona xwe bedil nekem xurine dikeve leşê min. Û ez şûlê hemerê ji konê jî dikem. Hema rastiye min mal. Tu tê verê, tu tê verê bedil kî? Xwedê ez bo ez carekê an 15 roj carekê tu telefona xwe bedil dikem. Hema rast. Ew mobaylê te bedil kirîn li vêrê tilawin, dirist in an jî atilî tê de hene? Xwe dixireka li dikanê dikirim. Wa dibêjin teşqele ne an niza çi? Teşqele nîne. Bije heke di mala de her yekê xirabê hey. Li vêre teşqele îlekê wasta bîtin telefonê atil bê an bê pare bê bê min firoşî. Heke ew sehbet vêre nîne. Ev jî xir dikanê ew dil vêre hey, mêz li vêre xir xidan bacene. Ew sehbet vêre. To birayê min î. Çi we pêk kir we pêk nekir. Xêr tê de bît. Rişt razî bît. Gelek memnûn bû te. Memnûn serçav. Du mahîkê jî dibêjîn boçûnên jêk cuda hatine wergirtin. Hindekê dibînin ku sîka reş bîtin cihek bîtin xelek hîlalê ku dibiketin. Lê hindek tiştê dîtir jî yê heye dibînî ku hosanî ne. Nimûne hemiyan pitriya wan a bace hene, mêze hene an ku ruxsat dayne ku vî karê hene bikin. Dema me dîdarê dikirin biraderekî gotî eger hîn roja eynî hatban da vêrê pitir bînin xebsa. Ev e bo çi vedigerîtin ku xelkek hez diketin mobaylê xwe biguhorîtin wekî êkîş yên dîdar me pêkirî gotî wekî vayrosekî lê hatiye ku xelkek hez ketin mobaylên xwe bedil biketin. Hosa jî derencam bo min diyar bû ku hebûna vê sîkê vedigerîte hindê ku Xelkekî gelek hezil guhorînê heye, hezil guhorîna mobayla heye. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin, Xweda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewe.